Cenazeyên her du şehîdên li Enkawaya Hewlêrê di teqîna Daişê da jiyana xwe ji dest dabûn, anîn dêrika Çiyayê Mazî û Spartin axê. Darbesta her du şehîdan bi alê Kurdistanê hatin pêçan û dirûşmên ji bo dilsoziya bi Kurdistanê re hatin berskirin. Lê ev tiştekî dizanin. Hejmara şehîdên Kurdistanê îro ji nüfusa gelek dewletê cîhanê zêdetir e. Ev ciyê mixabiniyê ku ji nüfusa gelek dewletê cîhanê bêtir me şehîdan e, lê mixabin em hîna bêdewletin ser axa xwe. Milletê Kurd 200 sal şer dike, pêwîstî hebe ew ê 200 salê din jî şer bike, lê tu carî bindestiyê qebûl nake. Tu carî serî jî van dewletê dagirker re danayne. Şehîdan Mişî Kurdistan! Selam şehîdan Mişî Kurdistan! Selam şehîdan Mişî Kurdistan! Li Bakurê Kurdistanê cara yekemîn e ku bêyî ala tu partiyan şehîd bi alên Kurdistanê têne spartin. Bi tevahî bê qebûlkirin ki ev ara milletê Kurd e. Ne ji wana ke hineka em bibehecîn ya jin ke az bûn em welî bikin na em aşiqê welatê xwe ne. Ev cara yekemîn ego ez dibînim bi rengê alê Kurdistanê bê cudayî millet bi tevahî kom bûye şehîdê xwe bi xaka pîroz xaka Kurdistanê Spartin دوو گەنجی شاری دێرێک لە هەولێر شەهیدە بن ئەوا گەیەنێ کە میلەتی کورد ئەگە باشوور بێ یا باکوور ڕۆژاوا بێ یا ڕۆژهەڵات یەک قەدەرە و یەک چارەن. Ji her partî û fraksiyonên Bakurê Kurdistanê hemû derdor di merasimê de amade bûn. Di merasimê de hemû şehîdên Kurdistanê bi Sûrûda neteweyî eyreqîb hatin bibîranîn. Am xortên medyawûkê husrebin bê îman û hayî. Di vê merasimê de yek peyam derket. Her şehîdê ku li her çar perçeyê Kurdistanê jiyana xwe ji dest didin ji bo axa Kurdistanê ye. Wê çaxê divê hemû şehîd bi alên Kurdistanê bêne defin kirin. Maşallah dekak. Rûdaw